Sûra Amedê piştî sedda Çînê bedena herî dirêj ya cîhanê ye. Bêguman ji bo dîtinê baştirîn cî he. Bi awayekî avakirin û zexmiya xwe, bi nivîsên xwe, bi motîf û şeklên ku li rûyê keviran hatine nexşandin, niha kîtbeyên 12 şaristaniyan têde têne xwendin. Ji ber ku dîroka çêkirina Sûrê baş nayê zanîn, tê gotin ku Sûrên Amedê piştî mîladê di sala 349 de ji aliyê İmparatorê Romayê Konstantîn ve yekemîn car hatiye firehkirin û hin derên wê hatine nûkirin. 4 deryên kelhê hene û her deryek bi hêlekê bingehîn ve dibe. Piştî ku bajêr mezin dibe, hin deryên din jî têde têne vekirin. Beden ji 5000 kilometreyan dirêjtir e û di şeklê masîmertalekê de bajêr dorpêç kiriye. Bilindiya dîwarên kelhê 12 metro ye. Firehbûna dîwarên wê di navbera 3 û 5 metreyan de ye. Sûrên Amedê bi tevahî ji 82 bircan pêk tê.